Dengê Şengalê. Dengê Şengalê. Belê guhdarên Dengê Radyoya Gel hûn bi xêr hatine Dengê Şengalê. Bernameya me ya vî heftê jî li ser mijara komploya 15 Şubatê a li hember Rêber Apo pêk hatiye bi boneya vî ve Roja 14 Şubatê de navenda Şengalê meşekî girseyî ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tê darxistin. Mijara me yê dinê jî Cejna Şevberat û Xidir Îlyas e. Em ê bi nêvanê xava gel we bin. Bernama nêvanê me ya vî heftê jî dayîkekî Şengalê dayî Nadiriye Cindî ye. Hûn bi xêr hatine dayî. Ser sera û ser çava hûn jî bi xêr hatin. Qinatê xwe ve hûn ser serê me hatin, ser çavê me. Em gelekê dilxweşên hûn bêne ba me û qinatê xwe bîne ba me û dengê me jî bigehiye xelkekî û xelk jî rewşa Şingalê zanibê û. Spas dikin dayî, em jî spasiya we jî dikin. Belê dayî, wekî hûn jî dizanin Qopla Navnetewî 15 Şubatê nêz dibe. Ji bona vî jî Şengalê rabû daxuyaniyek de. Dayîk, civan, jin, kal, mêr hemû 14 Şubatê yê bi qibletê meşekî girsehî derxin. Ji bona vî jî em nîrînê we bigirin. Êbî Xwedê heçê ji me kar bê û ka keç bê û ka xort bê û ka mêr bê û ka jin bê. Me jinê Êzidiya me hemû hêza xwe kiriya. Em hemû rabin li 15 Şubatê em rabin li vê meşê û li ji ber Serok Apo belkî Xwedê û Tawisî Melek bika axêrê bê em li hîviyê ne ew jî cakê derkeviyê û ew jî cakê wê derkeviye ser têlefonê wê peyvê belkî Xwediya xebereke xweş axêrê. Hûn vî meşê ku derkeve wekî dayî hûn jî dizanin 15 Şubatê nêz dibe, komplo navdewletî nêz dibe. Ji bo wê jî ev 15 Şubatê yê be fîzîkîya Rêber Apo ev 15 komplo 15 Şubatê yê vala derkeve. Ji bona wê jî nîrînê miletê Êzidî yê dayîka taybet çi ye? Em nîrînê we bigirin. Êbî Xwedêya me jî em dayîk heçê ji me kar bê bimeşiyê û karibê me saetekê li ser piya bisekinê em me dayîka hemû hêza xwe çêkiriya em hemû çine vê meşê û heke keç bê û ke xort bê û ke mêr bê em em hemû rabine ser xwe û em hemû çine vê meşê îşellah heciya qenc Xwedê wê wê ke. Êbî Xwedê Serok Apo gelek ji Êzidiya re kir û em gelekê hêvîdarê wî ne û em gelekê spasiya wî dikin û fikrekî paqijî li bala em hemû li ser fikra wî dimeşîn. Peki yanî wekî dayîk hûn armanca we çi ye vî meşê de? Êbî Xwedê armanca me ya em hemû rabin bimeşîn û em çin. Belkî Xwediya Serok Apo ji nêv çar dîwara derdikeve û peyameke xêrê deyê Êzidiya û miletê xwe hemû bimeşîn û em em çine meşê û em hêza xwe çê bikin û keç û xortên me û hemû û yekî ji me re nekir Serok Apo netî heke ne wî em xelas kiribana li wê fermanê bi hezara keç û xortên me ketine destê dijmin de. Û wî em xelas kirên, zarokên me xelas kirên, pîrên me xelas kirên, em hemû xelas kirên û texsîr nekirên, bi rêve av dane alemê û nan danê û xwarin danê û heta niha em hemû li pî fikrê wî dimeşîn. Ew ê Xwedê ev meşa me jî me divê Serok Apo rizgar bibe û ev şer bisekinê li Sûrî, li Rojava, li heçî dereke şertî hewê em hêvîdar in ev meşa me ji ber wê yekê ye. Ev şer bisekinê û bes ev kuştin çê bibe û ev malmîratî çê bibe û xelk hemû bere der bû. Xelk rezîl bû, xelk em gelekê me divê ev şer bisekinî. Belê dayê wekî hûn jî dizanin Şevbara jî 15 Şubatê de. Ev şevbaratê çawa bibe vî panzdehê Şibatê de? Ê Xwedê em gelekê di kêfxweşên em ê vê meşê jî çêkên. Li 14 îvara ser 15 şêvbera dike. El me dibina weke du îd. Îda şêvbera dike û em ê ramne ser xwe mê meşîn jî û peyama a serokê şelewê gehiye me peyameke xêrê û em hêvîdarên em îda wî pîrozî dikin binê li kî erdî bê. Îda şêvbera dike em lî pîrozî dikin, ema Xidilyas lî pîrozî dikin û em hêvîdar in û em hemû gelekê li hîviyê ne û hec gavî ke me peyameke wî ya xêrê bihîst em gelekê kêfxweş dibin. Belê de hûn şevberat çawa pîroz dikin? Cejnekî çawa ye yanî? Ê bê Xwedê em bi şêvê nanivên û em ji xwe re li nêv mala digerîn ya em li malekê rûnîn em xwanê xwe çêdikin û em heta sibe li bayeke diştexilin û keçik û şebab ji xwe re dîlanê wan dikin û em heçê ji me karibê çi ji xwe re ji mal derdikevê heçê ji me nikaribê min li mala xwe de em xwanê xwe çêdikin û cînar têne ba me û. Taybetiyê Şevberat çima dibêjin Şevberat? Ê pa Şevberat ez qurbana Xwedê û Şîxadî. Li ber mala Şîxadî vê şêvê şêva Şevberatkê berat têne çêkirin. Aywa. Taybet dema Şevberat tê çêkirinê ji bo Êzîdiya rojekî çawa ye? Wala rojeke pîroz e û gelekê Êzîdî kêfxweşên û em dî min hîviyên em bibiya Şevberat. Em dibîjne ku do gelê kengê şêvberat ke û îdên me hemû miqedisên û hemû pîrozên. Belê. Şevberat û Xidir İlyas navberan de çi ferq heye? Çima her du pey hev dûn in? Ê pa ne her du dî mil piya kin dizanî şêvberat kin diguhizî. Tamam o zaman min şaş kir. Yani şevberat da taybet wisa civakekî ku kom dibe hûn wekî dayî kom dibin zarok civan hemû kom dibin hûn hevdu re pîroz dikin dayî. Ê ev civakbûna komkirî hûn piştî wî çi dikin? Piştî kom dibin xwarina xwe dixwin. Ê bê Xwedê em bayek rûnîn û em wanê xwe çêdikin û em dixwin berê sibê û heta roj dernekevê û Em di kêfxweşên û keçik û şebab ji xwe re digerîn. Diçine ba haka dîlan hebe ji xwe re diçine ba dîlanê û û gelekê min bi kêf in. Me divî her roj îdeke wisa bê. Yanî ji bo vê rojê tiştekî taybet heye? Arî wela roja a taybet ba di karê Xwedê Şîxadî bi xêr bê wê rojê wê îvarê berat li ber mala Şîxadî tê çêkirin. Her maleke Êzîdiya hebê lazim e berata xwe ji ber Şîxadî bînê û wextê cemayê heka zilam çe ber cemaya Şîxadî em berata xwe tînin û min dikine xelatê xwe em xwanê xwe çêdikin. Belê dayê. Cejna Xidir Îlyas hûn çawa pîroz dikin? Ew Xwedê cejna Xidir Îlyas ew jî cejneke pîroz e û Em sê rojî di wê ne. Mesel her sê nediferin. Heçê bi vê xêreke xwe bike, rojeke xwe digirê dibije bi xêra Xidilyas. Bes heçê yekî li malê de ya Xidir bê ya Ilyas bê, lazim e her sal rojekê bigirî. Û babkekî me yê zîdiya haya dibîjne yê Hîsa. Ew her sal her sê rojê Xidilyas digirin. Û Roja çarê îd e. Li roja li duşemê û sêşemê çarşemê bi rojî ne û li pêşemê îd e. Û û li roja pişt a înê Xidir Nebî ye. Dibîjin kêr nayê zilam xwe bişwê li van her sê çar roj e. Û em qelandokê xwe diqelînin, em sivîkê çêdikin. Lazim e dibîjin lazim zilam ji heft ewa dayînê bes mesel êke bi kerameta Xwedê û avê hatî. Garisa û qelandokên û dêndikên û nehkên û ma binê çi tiştî weyke qediya zilam diqelînê û datînê li ber mala xwe de. û li ber xelatê xwe de. Îvara Îda Xidilyas ji gotina dawî li me û dost û guhdara bê. Xidilyas digeriyê wextê me sivîka xwe danî. Dijin haçî mala ka çwêtê destê xwe tîde kir nîşana wî ya tiya. Hêvîn û berket dikeviye wê malê. Êbî Xwedê pa me jî mesel me nediye lê pa ji gotina yê diberê digot mesel digeriyê li mala digeriyê haçî mala ka çwêtê. Seredana wî ya xêrê bê îşele ji miletê me hemûyê re. Dibîjin nîşana wî cihê destê wî îtiya. Hêvîn û berket dikeviye wê malê û ser li wê malê da û dua wî li me û dost û guhdara wî. Weşî. Ya dê taybet eva cejna Xidir Îlyas da taybet jin kîjan rol mîsyonê digire? Yanî jin taybet çi dike vira da? Êbî Xwedê jin Pata diya vêca em simatê jî çêdikin û em sibê şêv dem radibin em simata xwe li ser dikin û em çêdikin û em hinê dine cînara û yekî ke hate îda me em li ber dikin û şîraniya xwe datînên û û gelekê îdeke pîroz. Belê. Yadê ji bo Xidir Îlyas. Taybet dibêjin yê ku malan de navê Xidir Îlyas hebe pêwîst e rojî bike. Yê ku vî vî mijarê de taybet mesela yê ku navê Xidir Îlyas yê ku nîn be jî rojî digire sê roj e? Na, ew sê roj ya nagirin. Bes heçê yek ya Xidir bê ya Îlyas bê lazim e rojekê bigirê û heçê mesel yekî wî ji malê ne Xidir jî bê û ne Îlyas jî bê ew xêr e heçê bi vê xêreke xwe bike rojeke Xidir Îlyas digirî. Belê dayê dibêjin taybet vî rojê de xwarinekî taybet tê çêkirinê. Xidir cejna Xidir Îlyas de pêwîst e xwarina wî jî taybet bibe. Hûn vî cejnê de çi xwarinê çêdikin taybet? Wê Xwedê taybet em jin em simatê çêdikin û haka mesel heçê ji me bi vê xwarina dî jî çêdike. Bes xwarina a simatê ewa a bêguneh a Xidilyas e. Ew xwarina wî ya taybet e. Û hinek çê nakin jî. Hin çê dikin û hin çê nakin. Dema hûn çê dikin ev xwarin tê belavkirin ne wilo? A min dina cî nara û haka yek hata îda me a min li ber dikin û ev xwarina Xidilyas. Yanî hûn taybet wekî jin kom dibin boy vî xwarinê çê dikin? Na wela herek ji me li mala xwe çê dike. Herek ji me xwanê xwe li mala xwe çê dike. Yanî anha hûn kom bibin, hûn wekî dayî kom bibin, hûn bêjin em vî xanê hevdu re çê bikin. Hûn tiştê wisa jî dikin dayî? Na wele pa wisa nakin. Mesela eka em cînarê dê win em çine ba dibêjin tê çi çêkî? Em dibêjin em ê simatê çêkin. Ew hinek jî dibêjin em ê xwarina dî çêkin savarê û birincê û goşt û em her wê jî çêdikin lê pa em simatê jî çêdikin. Yanî taybet cejna Xidir Îlyas de hûn hemû kom dibin civakekî ku nava Êzidiyê de rêûresmê xwe herî diparêze. Wekî dayik herî zêde yê ku vî kar xebatê de dikin dayik in, dayik in jin in, jinên civan in. Vî milê de hûn jinên civan dema kom dibin vî çandê hûn zarokê xwe ve çawa behs dikin ji bo demê pêş hetanî îro were ajotinê? Evê Xwedê em dayik em dî min dibîjine zarwê xwe em dibîjin heta dinê van rê û rismê xwe ji bîra mekin û îdê xwe ji bîra nekin û îdên me pîrozên li ba miletê Êzîdî û lazim e heta Êzîdî heyne îdê xwe ji bîra nekin û îdê xwe serkeftîne û îdên me pîrozên. Evê Xwedê dakên me em fêrî van îda û van rê û risma kirîne û em jî vêce dibîjine zarokê xwe û min dibîjine bûkê xwe û min dibîjin heta dinê hûn van îda ji bîr nekin û îdê xwe bikin û lazim e heta Êzîdî heyne ev îd hebin. Û em îdê xwe binê weke awa xwe binê Xwedê çi qedan em îdê xwe çêdikên û şîraniya xwe datînên û xwanê xwe çêdikên û rojê xwe digirên û binê çilo Xwedê qedan mala Xwedê av. Yanî wekî dinê ez herî dawî vî pirsîşî bikim de taybet cejna Xidir Îlyas û Şev Berat 15 Şubatê nêz dibe. Ji bo vî jî hûn herî dawî tiştekî ku ji bo serokatî Cejna Xidir Îlyas re jî hûn ê çi dua bikin? Evî Xwedê em vê îda Xidir Îlyas û îda Şêx Berat dikin, min Serok Apo pîrozî dikin û min miletê wî hemû pîrozî dikin û em di hêvîdarên zû Serok azad bibê. Û ji vir û heta bi wê derê silavên me lî heyna em gelekê ed kêfxweş in heka cakên bibînin serok derkevê. Arî bê Xwedê ev li me cida ye. Ev li me du îd in. Îdek jên me îda Xidilyas e û yeka li me dibine sê îd. Yeka Xidilyas e û yeka Şêvberatkê ye û îda me dîtirê em di hêvîdar in serok derkevê. Û gelekê em di hêvîdar in em cakê bibînin bête nêv miletê xwe û bête Şingalê û ew jî Şingalê bibînê û heta niha xort û keçên me hemû li ser fikrê wî dimeşîn û fikrekî paqij e û î bijwîn e. Ew ê Xwedê ma me di vî cakê serokê me azad bûba û heka azad bûba ew li me îdeke gelekê mezin bû. Û haçê li vê îda Xidilyas ne bes em zarokê xwe bi tinê dikine Xidir û Elyas. Me yî navê serokê xwe lî kiriba û em di hêvîdarên serokê me zû azad bibê û derkeviye nêv miletê xwe taybet xelkê Şingalê. Xelkê Şingalê ji fermanê xelas kir heta dinê em hêvîdarê di wî ne. Û gelekê me divî serokê me azad bibê û em gelekê li çavê me li hatina û ya û ahacgavî ke azad bû ew li me di îd in hingê ew îdeke mezin e gelekî û li hîviya Xwedê û Tawisî Melek Tawisî Melek karê rêberiya me hemû bike û wî jî Û zû azad bibê ji me re û bête nêv miletê Şingalê. Dayê taybet ji bo dengê gel herî dawî hûn tiştekî ku bêjin dengê gel re, dayîka re, civan re yê ku dengê we dibîsin kerem ke me guhdar kin. Ewê Xwedê em dengê xwe digehîne miletê xwe hemû çi keç bê, çi şebab bê, çi mêr bê, çi jin bê, heçê kar bê. Ma dengê xwe ê ke nikaribê li mala xwe jî bida û em hêvîdar in meşeke eqen çê bibê û em hemû rabine ser xwe li vê panzdehî sibatê em rabên li ser xatira Serok Apo belkî Xwedê û Tawisî Meleke xebereke wî ya xweş ji me hemûan re tê û em gelekê kêfxweş in em hemû li hîviya wê rojê ne. Û Tawisî Melek we hemûa bi sitirînê. Hêviya me ji miletê.